وکیلا ئەمیندارê giştî yê netewên yekgirtî ji bo karûbarê siyasî Rozmarî Dîkarlo rejîma Esed tomatbarkirî encamdana tawanên cengî derheqî Sed Hezar girtiyên Sûriyê ji sala 2011 ve taniha kir. The United Nations has been consistent in its strong support for the lead role. Dîkarlo di civîneke encûmena ewlehiya navdewletî de doh got ku rejîma Esed bi tawanên cînosayîd û tundûtîjî û îşkencedan û binçavkirina bi neçarî derheqî girtiyên di zindanên xwe de ji beriya 7 salan ve kiriye ew jî piştî ew girtina wan ji ber dijberiya wan ji rejîmê re û beşdariya wan di tevgera aştiyane de. Navbûrê daxwaz ji encûmena ewlehiya navdewletî kir ku fişarê li ser rejîma Sûriyê bike ta hemû girtiyên bêtawan berde û malbatê binçavkiriyan agadarî rewş û cihê wan bike wekû cîbcîkirinekê ji yasa navdewletî re ya mafê mirovan. The resolution establishes a clear link between Dîkarlo herwiha emîndarê giştî yê netewên yekgirtî vexwend ji bo radestkirina dûseya Sûriyê ji bo dadgeha tawanên navdewletî ji bo sezadana encamderên tawanan dijî miletê Sûriyê. Dîkarlo emaje kir ku hejmara rasteqîne ya girtî û binçavkiriyan ku bihtir ji Sed Hezar Sûrî ne nayê bidestxistin ji ber ku ew yek ji çendê salan ve têkirin û wê karî wan zanyariyan ji komîta dîvçûnê ya serbixwe ya kar li ser vê yekê li Sûriyê dikir û rêxistinên mafê mirovan bi dest bixîne. Encûmena ewlehiya navdewletî dohcivînek derbarê girtiyan li Sûriyê li dar xist û ew jî raporta Rozmarî Dîkarlo bû wekîla emîndarê giştî yê netewên yekgirtî ji bo karûbarên siyasî. Şêrîn Kîlo.